Rûmetê ve, rûmeta azadiyê Rojavayê Kurdistanê ye, rûmeta berxwedanê Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê şerekî giran e. Ji bona şerê azadiyê em amade ne. Şerê hebûn û tunebûna me ye. Şerê îradeya me ye. Şerê nasnameya me ye. Em ê bi hemû hêza xwe li ber xwe bidin. Şerê rûmetê ye. Şerê azadiyê ye. Şerê serhildana Rojavayê Kurdistanê ye. Bawer bike tu carê. Em ev gelê ku kaniya wê ji kaniya xwîna şehîdan bin binkeftinê nas nake. Eger îro şerekî dijwar li ser gelê me heye, bawer bike bi hêza me YPG û YPJ û QSD'ê em ê van hemû planên dewleta Tirkiyê û hikûmeta demkî vala derxînin. Çawanê ku me di dîroka şahidê berxwedana gelê Kurd û hemû pêkhateya ne, em dîsa soza xwe li vê dekê bi navê hemû xelkên Hesekê nû dikin ku em ê şopedarê rêka şehîdan bin. Tenê hilbijartina me berxwedan e, me berxwedanî kir û em dikin û em ê her tim berxwedaniyê bikin da ku hemû gelê me li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rengekî azad jiyan bike. Berxwedan jiyan e. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. لسنا عشاق الدمار نعشق الشهادة من أجل الحرية نحن سنسير على درب الشهداء مقاومة سننتصر سننتصر بجميع مكوناتنا تحت راية قوات سوريا الديمقراطية قوات الشرف والكرامة قوات العرب وكردا وسريانا وأرمنا نحن سنحارب من أجل الحرية نحن سنحارب من أجل التحرير نعم بالروح بالدم نفديك قسد. Meşa em parastina destkeftiyên xwe bikin, piştevaniya hêzên xwe yê Qesedê bikin heval. Hêvî dikin hemû heval heval ti kes ser sîfa nesekine tevlî meşê bibin. Parastina nasnameya xwe bikin, rûmeta xwe bikin. Berxwedana Şêx Meqsûd berxwedana rûmetê ye. Berxwedana Hêzên Sûriya Demokratîk berxwedana şervanên azadiyê ye. Em ê bi canê xwe, bi rûmeta xwe piştevaniya hêzên xwe bikin. Ew rûmeta me ne, ew parêzvanên me ne, ew şeref û namûsa me diparêzin. Şû heyecana gelê me yê berxwedêr bi hemû pêkhateyên wê. Îro li Rojavayê Kurdistanê şerekî giran e. Şerê hebûn û tunebûna me ye. Şerê îradeya me ye, şerê nasnameya me ye. Em ê bi hemû hêza xwe li ber xwe bidin. Em ê bi hemû rûmeta xwe piştevaniya hêzên xwe yî Qesedê bikin. Roj roja me ye, roj roja azadiyê ye. Kes nikare roja me tarî bike. Kes nikare azadiya me têk bibe. Rûmeta azadiyê Rojavayê Kurdistanê ye. Rûmeta berxwedanê Rojavayê Kurdistanê ye. Dev hev re bêjin. Bêjî berxwedana Şêx Meqsûd! Azadiyê ye, rûmeta berxwedana Rojavayê Kurdistanê ye. Şervanên rûmetê ne, bawerî bi dijminê me nayê. Hebûna me nasnameya me ye. Hebûna me xwedîderketina li hêzên Sûriya Demokratîk e. Em ê bi hev re ji bo parastina azadiyê li ber xwe bidin. Em ê bi hev re ji bo parastina rûmetê li ber xwe bidin. Ev rûmeta azadiyê ye. Tolhildana şehîdê Şêx Meqsûdî Eşrefiyê ye.